Li ser vê civîna ku li Mosko hat lidarxistin, endamê Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ku di heman demê de nûnerekî ENKS'ê di nava hevpeymaniyê de ye, Goman Hisên ji Elmanya li gel min e. Mamoste dema te baş be. Dema we û temaşevanê we teva baş. Mamoste di destpêkê de ev civîna ku li Mosko hat lidarxistin ev civîn ji bo çi ye, armanjê çi ye? Armanc di baweriyê min de Mosko dixwaze ew kesê weke wê difikirin û nêzîkî wê ne wa deynê li ser xeta ku ew dixwaze were şopandin ji hêlekê ve ji hêleka dî ve di baweriyê min de belkî hinek hêzên siyasî ê Opozisyona Sûriyê hene ne li gor nerîn û mejiyê Mosko ne, dixwaze wa cuda dûr bike û wayê dîtir bike bedî jê re. Ez zêdî wilo tişkî dî tê de nabînim. Kê alî di vê di van civînan de amade bûn? Aliyên Sûrî. Bûre. Kesên ku di vê civîna Mosko de amade bûn, ez behsa aliyên Sûrî yan jî opozisyona Sûriyê dikim, kî tê de beşdar bû? Tiştê ji me ve hatî diyar PYD tê de beşdar e. Dibêjin wê Teyar li Xerb tê de beşdar bibe, Qudsî tê de beşdar e, Cemal Silêman tê de beşdar e. Hinek kesayetî ne, hinek hene xwedî hêz in, hêzê wan a jî li gor wan e. Baş e çima hûn wekû Hevpeymaniya Niştîmanî yan jî wekû ENKS'ê hûn beşdar nebûn? Yanî hin vexwendinên kesayetî ji we re hatin. Mîna Doktor Ebdulhekîm jî wekû nûnerekê ENKS'ê hat vexwendin, lê hûn beşdar nebûn sedem çi ye? Em beşdarî çi karekî ji bo Sûriya pêşerojê de bê kirin dibin. Beşdariya yek hêl û yek awa û ji hêlekê ve em tev dizanin role û bandora Rûsya li ser Sûriya û piştgirtiya wê na ji bo vê rejêma ku me gelek zerer û tehde ji jê wergirtiye û me jê standiye. Yanî me nedî ew opozisyona ku em wana nêzîkî hev ê ku gelekî nerînê Sûriya li cem xwe cesibînin wek tê xwestin. Yanî hatin vexwendinî vî karê hanê em jî perçeyek ji wê nabûn. Me nedî ti berjewendiyê me wekû miletê Kurd di vê qonaxê de dûrî wê opozisyona ku em wana bi hev re hevbeş wê fêde tê de hebî. Baş e mamoste yanî we pêş ku ev civîn were lidarxistin we dizanîbû ku mijarên vê civînê çi ye ta ku hûn beşdar nebûn? Mijarê vê civîna anê li gor hatin daxuyanîkirin. Yanî bêtirî wêna wan li daxuyaniyê ku ji Mosko derdikevin ew bi xwe diyar dibe bê ka ew mijar li ser çi bû. Bêtirê wêna ew destûra ku Rûsa xwestî bide qebûlkirin li ser Sûriyeyê guftugo tê de bikin belkî ez bêjim Ew e ya ku diyar dibe ji ragihandinê re. Baş e, PYD ji bo Esîtana nehat vexwendin, beşdar nebû, lê di vê civîna Mosko de beşdar bû, sedem çi ye? Ez dibêjim eger PYD vexwendeyî Esîtana bûbana wê beşdar bûbana. Vexwende nebû wê baykut dike û xwe nabîne berpirsiyar di ber de. Ji hêleka dî ve ew jî xwe nêzîkî wê alî dibîne û ofîsa wê jî li Mosko vekiriye li gor baweriyê min nêzîkbûnek belkî bêhtir di nav wana de bêhtir heye. Ji bo wilo xwe wa dibînin nêzîkî xwe û xwe dibînin nêzîkî wana. Baş e mamoste yanî mebesta min ew bû Rûsya çima yanî PYD vexwendî nekirda ku di Esîtana de beşdar be Lê vexwendî kir ji bo ku di civîna Mosko de beşdar bibe. Ji ber çi ev yek wateya çi ye? Ez dibêjim Esîtana sêqolî bû, biryareka ne rûs tenê bûn. Eva anha rûs tenê ne, kêfa xwe ne kê dixwazin ya kê naxwazin. Baş e, te behs kir, te got ev civîn li gorî ragihandinê ji bo destûra ku Rûsyê ji bo Sûriyê amade kiriye. Baş e eger ji bo vê destûrê ba, wê ne baştir ba ku hûn wekû ENKS yan jî wekû Îtîlaf beşdar bibana di vê civînê de da ku we nerîna xwe bida we gengeşe bikira li ser destûrê? Bibûre min pirsa te qet fehm. Baş e, mamoste te got, li gorî ragihandinê tê xuyakirin ku ev civîna ku li Mosko tê lidarxistin. ji bo gengeşekirina destûra ku Rûsyê ji bo Sûriyê amade kiriye. Eger ev babet be hûn wekû ENKS yan jî wekû Îtîlaf ev kesayetiyên ku hatin vexwendin û beşdar nebûn di vê civînê de wê ne baştir ba eger hûn biçwana we danûstandin li ser vê destûrê bikira we guftûgo bikira bi Rûsya re? Destûr ne ne girêdayî ye biryarekî biryarek dewletekî xwedî hêz, xwedî rol di Sûriya de yan ne wisa. Destûr girêdayî ye bi vîna Sûriya ve, bi îtîfaqa Sûriya tevayiyê wê ne, mukewînatê wê yî civakî, ê siyasî. Ev destûr pêşeroja Sûriya datînê. Ne girêdayî ye berjewendîkî ve heta em bêjin wela Rûs bi tena xwe wê karibin li ser Sûriya ferz bikin ya ev kesê anê wê bi tena xwe karibin qebûl bikin û wê di Sûriya de pêk werê. Ev şe'nekî Sûrî ye û divê Sûrî tev li ser bitifiqin. Baş e mamoste yanî pirsek din jî heye çima Îtîlaf yan jî ENKS'ê ji bo vê civîna Mosko tenê bi navê kesayetiyan hatin vexwendin çima ne bi navê şandan yanî şanda Îtîlafê şanda ENKS'ê çima tenê bi navê kesayetî û tenê devkî hûn hatin vexwendin? Kîjan a Astana qezda te? Na mamoste civîna Mosko. Civîna ku li Mosko tê lidarxistin niha. Mamoste ev. Ji xwe yanî gelek mesail bi va awa têne kirin. Yanî ew kesê ku anha nûnerê hêzan e, ne bi navê xwe nûnerê hêzan e, bi hebûna wa hêza nûner in. Gerek e bi awakî fermî ew hêz bêne vexwendin, lê ji bo wê xatirê nebe yanî bimîne di warekî berpirsiyariyetiya ti pêşerojê de li ser pêk neyê, gelek cara ev awe têne bikaranîn. Belê, gelekî spas ji Almanya, endamê Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî û nûnerekî ENKS'ê di nava Îtîlafê de, Guman Hisên tu li gel me bû.